Niha em li vê derê çalakiyê de ne. Me ji bo Rêber Apo mecal çênebe û her kes bikaribe. Hevala Nêja ev sedû grûba 137emîn dewrê grûba 138emîn tê kirin. Wargeha Şehîd Rûstem Cûdî ji bo Rêber Apo azadiya ya fîzîkî çalakiyê de. Ev rexmê ku Rêber Apo vê pêvajoyê de hem ji bo dewleta Tirk rêxweşkirinekê û niyetpakiyekê de pêvajoyek daye destpêkirin. Dîsa li hemberê Rêber Apo dorpêçkirin yan jî tecrîda heyî berdewam dike. Mecelê Rêber Apo çênekirina ku bikaribe vê pêvajoyê rêve bibe û bo serkeftina wê xizmet bike. Ez bo vê em heta ev şertên Rêber Apo neyên amadekirin, ji bo Rêber Apo mecal çênebe ku her kes bikaribe biçe û bikaribe rol bilîze, pêşengî bike ji bo vê pêvajoyê, ev çalakiyê me wê berdewam bike. Niha em li vê derê çalakiyê de ne, me çalakiya xwe ya ji bo Rêber Apo û çalakiya niha wargeh tê de ku nûnerê me bi aliyê dewleta Iraqê ve hatine girtin, em dikin yek ji niha wê de çalakiya me li vê derê berdewam dike. Em ê li vir bigorin û heta em encamekê ji çalakiya xwe ya vê derê jî digirin. Ji bo wê em grûba 138emîn ya dewr digirin, em serketinê dixwazin.